Mihricana Fîlmê ya Pêncemîn ku li Ewropayê li ser navê Kobanê hate çêkirin, di riya hin kesên ku tu têkiliyê wan bi rastiya Kobanê re tune ye û bi tu awayî temsîla îradeya Kobanê û nasnameya Kobanê nake. Ji ber ku rengê Kobanê rengê netewî ye, rengê enteresyonaliyê ye. Rengê Kobanî dûr e ji netewperestiyê. Bi dehan keç û xortên leheng yên Kurd, Ereb, Tirk, Suryan, Ermen, Çerkes, Aşûr û bi dehan jî hevalên me yê enteresyonal yên ku xwîna xwe tevlî hev kirin û xwe ji bûna Kobanî kirin mertalên zindî. Bi felsefeya netewa demokratîk bawerkirin meşiyan û ji wêne hez kirin. Baweriya bi vê felsefeyê şer kirin û ev şer gihandine serkeftinê. Gerek e ev rastî ji aliyê tevahiyê gelê me û riya giştî ya enteresyonal ya derve de bi taybetî ji aliyê tevahiya hunermend û sînemagerên bê zanîn ku Kobanê îro festîvalên xwe yên muzîk, şano, govend û sînemayê di nav dilê Kobaniyê de li dar dixe û rojane di nav rastiya gelê xwe de jiyan dike. Wê vî mîrasî her tim zindî bihêle û wê bi riya hunera rast ya şoreşê her tim dîrok zindî bihêle. Dîsa mînaka girêdana rast ya bi doza Kobanê û gelê Kobanê re di gelek kesayetên hêja bi rûmet yên li Bakurê Kurdistanê derkeve holê.